Heval Rûksen dema we xweş be. Dema te û temaşevanên Ronahî TV jî xweş be. Gelek spas dikin heval Rûksen. Ev du roj e operasyon tê lidarxistin. Hema bêje di nava vê yekê de jî hem daxuyaniyê we çêbû hem beşdarbûna we çêbû. Li gel wîna jî we ragihand ku metirsiya li kampa Hûlê zêdetir bûye. Hem bi vê yekê re jî şevê dîtirê çalakiyek hate lidarxistin ji aliyê şervanên YPJ'ê ve. Bi vê yekê re jî armanc çi bû ku ev operasyon were lidarxistin? Li gel wîna jî pêşengiya jinan di vê operasyonê de hûn çawa dibînin? Helbet yanî rol û berpirsyartiya ku di tekoşîna li dijî terorê çeteyên DAIŞ'ê ji 2014 heya roja îro wek Yekîneyên Parastina Jin YPJ ev tekoşîn ji roja destpêkê heya roja îro hilgirtiye ser milê xwe da ku ewlehî, îstîqrar, parastina sivîlan, parastina civakê û mirovatiyê giştî û cîhanê YPJ hilgirtibû ser milê xwe ev tekoşîn pêşengtiya ku li dijî DAIŞ'ê tekoşîna ku li dijî DAIŞ'ê hatiye meşandin bi salên dirêj heya roja îro ew pêşengtiyê heya roja îro didome. Gelek fermandar, gelek şervanên ku di tekoşîna li dijî DAIŞ'ê cihê xwe girtin, gihîştin asta şehadetê. Ev xebatê me, ev tekoşîna me li dijî terorê heye ku rastî jî ew çavkaniya terorê neyê tunekirin, wê xebatê me û tekoşîna me her domdar be. Helbet ji bo kê ewlehî, îstîqrar di Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û Sûriyê giştî de em bêjin û bandora xwe li ser mirovatiyê jî çêbibe, ev ewlehî çêbibe wek hêzên leşkerî, wek hêzên Yekîneyên Parastina Jin YPJ bi vê tekoşîna xwe em ê her dewam bikin. Operasyonên ku ev çend sal in ku em di kampa Hûlê de li dar dixînin, operasyonên ku cuda cuda yê ku têne lidarxistin helbet ji ber ku xeteriyên gelekî berbiçav hene, tehdîdên gelekî berbiçav hene ku ji şanayên razayî yê DAIŞ'ê yê ku sivîlan hedef digire, yê ku pîlanên ku terorîstî amade dikin ku çalakî êrîşên terorîstî li dijî niştecihên ku di kampa Hûlê de her wekî din li dervayî kampa Hûlê de ji bo wê jî weke hêzên YPJ me pêwîstî dît ku operasyoneke bi vê awayî li kampa Hûlê carek dîtir were darxistin. Belê heval Rûksen îro heftemîn salvegera damezrandina Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Li aliyeke dîtirê jî em dibînin têkoşîna li dijî DAIŞ'ê dewam dike. Hem hevsengî hem parastina û aramiya herêmê de rolekê aktîf ku hûn dibêjin li ser milê me ye ji niha û şûn de jî hem ji bo ku ev rêveberiya xweser, ev sîstema netewa demokratîk were parastin erkê ku dikeve ser milê hem hêzên ewlekariya hundirên YPJ û Qesedê çiye li gel wîna jî hûn çi hîvî û bangê dikin? Helbet em jî salvegera damezrandina Rêveberê Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li tevahî gelê xwe pîroz dikin, tevahî gelên demokrasîxwaz pîroz dikin. Helbet bi pêşengtiya jinan heta roja îro ev xebat, ev tekoşîn, ev avakirin, ev şoreş heya roja îro hatiye gihîştina vê astê. Helbet wek hêzên parastina jin jî weke erkekî, misyonekî û em digirin ser milê xwe ku ne tenê parastina jinan, ne tenê parastina xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, weke erkekî em digirin ser milê xwe, weke berpirsyartiyeke ber yani em dîrokî, berpirsyartiyeke mirovî em digirin ser milê xwe ku hemû axa Sûriyê, hemû jinan, hemû gelên ku rastî jî rastî zordariyê, rastî tehdayên tên, em bi vê erkê xwe, bi vê berpirsyartiyê xwe rabin. Helbet heya roja îro tekoşîna ku hatiye meşandin ji milê me ve, ji milê hêzê me ve, roj bi roj berdêlên ku hatine dayîn her çiqasa berdêlên giran bû jî lê destek em bêjin piştgirtiya gelê me ev hêz ev hişt ku tekoşîna me hîn di asta herî jûr de were meşandin. Helbet jî ji vir û pêva jî ew tekoşîna me wê her roj bilindtir bibe da ku em bêjin demokrasî, ewlekarî, îstîqrar bê domandin ber bi Sûriyeyeke demokratîk ne navendî de rêva çûyînê me, meşê me, tekoşîna me bê meşandin. Helbet rola jin jî yê herî sereke ye ku Sûriyeyeke demokratîk ne navendî bê avakirin. Di destûra bingehîn de jî rol û pêşengtiya jinan hebe. Wê YPJ wê YPJ jî her vê rol û tekoşîna xwe dewam bike. Belê herî dawî ez vê yekê ji we bipirsim. Ev du roj e hûn operasyonê dişopînin hûn di nava kampa Hûlê de rastiya heyî jî dibînine. Ev ya ku derdikeve Hûlê metirsiyekê çawa li ser herêmê û cîhanê dide çêkirin eger ku ev xeterî pêşî lê neyê girtin û nebe bidawîkirin? Helbet yanî her kes dizane, cîhan hemû dizane ku kampa Hol, kampa ku rastî jî bi hezaran malbatên çeteyên DAIŞ'ê tê de hene. Di wir de xeteriya ku heyî xeteriyekê ber bi çav e. Her wext û her an em hişyarî dikin ku ev xeterî eger neyê kontrolkirin, eger neyê sînordarkirin wê metirsiyên gelekî mezin, gelekî trajedîk wê derxîne holê. Îro ji ber ku di kampa Holê de Jinên ku di kampa Holê de zarokên Eşbalil Xîlafê mezin dikin, perwerde dikin, him perwerdeyê îdeolojîk radîkal yê cîhadîst di wan di mêjiyê van zarokana de rastî jî didin çandin, him jî di warê leşkerî de jî heta perwerdeyên wisa sîlahên ku bi destê xwe çêdikin ev zarok ev mêjiyê terorîst di Yanî fikrê terorîst di mêjiyê wan de çandin rastî jî vê dihêlê ku em bibînin ku çiqasa xeteriyekê cidî berbiçav di kampa Hûlê de heye. Eger rastî jî civaka navdewletî bi rol û misyona xwe ranebe, eger saziyên û rêxistinên mirovahî yê hiqûqî bi rolê xwe ranebe, eger dewletên ku hemwelatiyên wan, malbatên wan di vê kampê de negirin wê rastî jî xeteriyên berbiçav ew bikin. Ji ber ku me dît di kampa Hûlê de Demên dawî de hewldanên revên revan gelekî çêbû. Eynî wext jî zêdetirî sîh êrîş çêbû li hember saziyên û rêxistinên mirovî yê ku di wir de xizmet dikin li hember karmendê wan, li hember cihê wan. Ji bo wê jî meselen di vir de em dibînin ku û divê ku her yek vê berpirsyartiyê rake ser milê xwe. Ev kamp eger rastî jî Aliyên siyasî, aliyên civakî, rêxistinên hiqûqî, ewlehî û yê civakî yê mirovî eger rastî jî kolektîv xebat û têkilî neyê çêkirin wê rastî jî yanî xeteriyên gelekî berbiçav bi xwe re bînê ji ber ku di wir de nifşên nû yê DAIŞ'ê bi xwe re ava dike. Nifşên ku rastî jî xeteriyekê gelekî ji yê demê borî wê bi xwe re bînê. Belê heval Rûksen Mihemed berdevka ragihandina YPJ em spasiya we dikin û ji we re serkeftinê dixwazin. Spas ji bo we jî serkeftin be.